Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, ji bo nav û namûsê. Min ku çavên xwe vekir, idî ro hatibû qema nîvro. Westandina duh derengrazana şevê ez bêheş kiribûm. Xeweka xweş ketibû çavên min. Şîrîn şîrîn raza bûm. Kesek li otaqê tune bû. Bi ser min de hiştibûn û çûbûn. Min kir bînim bîra xwe xeberdana wê şevê, lê silikîm. Destê xwe hejand. Her çar malên Newalê anî bîra xwe û di ber xwe de got, Her çar malên Newalê, her pênc malên Newalê tejî berdan Xezalê. Û ji nava cî û nivîna rabûm, min tevezûk di du dane xwe, pêlav bi ser lingê xwe ve kir, kir ku derêm. Wê demê apê Moskov hêdîka derî vekir. Hate hundir bi beşereka xweş got. Sibah te xêr be lawo. Lo mala te ava be tu ketibû xeweka dêwa, me qêmîşî te nekir te heşyar bikin. Me got bira xewa xwe hilde. Ji çi re çi bûye apo? Min ê bêsebir jê pirsî. Ê wê çi be? Zameta kevaniya deya çû. Teştê hazir kiribûn. Ha tu yê niha rabî, ha lezekî din. Me dît tu ranabî. Niha jî heta ku rabûyî, heta ku ser çavê xwe bişoyî wê êdî dereng be. Wan e, lawik jî hatine, me teglîf dikin. Lawik kî ne apo? Pê hema yek kurê şewêş e, Simo. Erê bira dayika min bibaxşîne, ez li xwe mikur hatim. Tu gunehê min li vê ortê tine. We deyn min bikira ez ê rabûma. Tiştek nake, tişt nake law. Bi tenê zû bike em herin. Xelq li hiviya me ne, şerm e. Min lezand û çend deqeyê din şûnda ber sekinîm û gotê. De kerem ke apo ez hazir im. Gava ku em gihîştine mala şewêş saet yekê xebitîbû. Kalemêrî destê xwe tewarkirî li ber derî çavnêriyê me bû. Me sileveka şîrîn da hevdu û pê re pê re em çûne hundir. Yên teglîfkirî dê rûniştî bûn. Wexta ku çavên wan bi me ket herçî cihal bûn bi destê xwe re rabûne ser piya. Lê herçî yên sere nayse ji cihên xwe lipitîn û bû keremkirin keremkirina wan a. Em di fêza texte de dane rûniştandinê. Me ku cihê xwe girt hêja xoş û bêj me da hevdu. Rast e, min hinek ji wana qe nas nedikir jî. Lê gerek dîsa bigota, ne hûn jî sax in, silamet in, wekî din qe çawan in. Û li pey caba wan bi xêr û bi bêr digot. Wî çaxî keçikeke rexte morî û mircan di pêsîrê de, misînê avê û sabûn di dêz de, pêşgîr li ser mila teştek hilda û anî, wekî em tilî û pêçiyên xwe bişon. Me ku destên xwe şûşt, hêja xwarin anîn. Savarê ber goş de bû. Texte tijî kirin. Idî çi bîjim ser texte tine bû. Araq, şerav, konyak, to û tomast, penîr, rûnê nivişk, hingiv, kebaniyê ti tişt tima nekiribû kifşê. Şewêşê kal berê ewil tasa xwe dagirt, ji cê xwe rabû sekinî û bi herdu destan tas qayîm girt. Bi dorê dua herçî rûniştî kir, paşê hate ser min. Çawa xarziyê bereka me eşqê xalanê xwe û paşê eşqî min, hatina min, gula enya min û xêrxazê min vexwar. Pişt re bi wî tehrî yên din jî eşqê herçî bereka me ye berbiçav û eşqê min vexwarin û dest bi xwarinê kirin. Gişkan bi loqan dixwarin. Loqên xwe tê de dizvirandin û bi madekî xweş lê ber dikirin. Ez zengirtî mam. Paşê min bîst wekî şewêşê kal di cihaltiya xwe de carekê tevî şivanekî hevalê xwe re li Qijlê şeveka zivistanê de kavirek cî bi cî xwarine û rabûne ser xwe. Ê saeta wan xweş be, min di ber dilê xwe de got û xweziya xwe wan û madê wan anî. Gişkan li salixê gişkan vexwarin, pê re jî caba xwe dan. Gava gişk bere bere vekişan, hêja malxê malê çav da me, bi xwe jî vekişiya. Texte zêde kirin. û dest bi kişandina qelûnê kirin. Şewêşê kal jî tizbiyê karîbar ji bêrîka xwe derxist, berê xwe bi yekî çavgirî simbêlxwedayî de kir, gotê, Te birayê min, edî ji kîjan rojê re yî? Ca bi yekê were. Pey, berhevbûyan bi dengekî wekiland. Şero, edî ji çi re dengê xanakî? Canê, canê, ha ha, ha ha, hey bisirê Şero, canê Şero! Şero wekî yekî zerînî navmilfire cihal bû. Bi nanekirinê naysiya kuxiya gewriya xwe zelal kir, her du tiliyên xwe qayîm kire guhê xwe, bi binê çava re dîna xwe da me û qîrandê. Dengekî wisa xweş û çaxê hate min wekî erdan nebîstibû. Te digot zengil e, meriv ji aqil dibir. Te digot ev deng bi dilê te re xeber dide. Ê canê, canê, dengî li dinê be, sihet xweş. Rûnşiyan ji xwe re ji xwe re digotnê û pê re diheliyan. Lê na bi xêr. Pirs bi tenê dereqa dengê wî danîbû. Di nava beyt û serakên xwe de ew gilîkî kewm tîne bîra xwe. Nav û nûçikan li Hafîz Paşa, li Reşîd Paşa dike. Wan mirovên devbixûnî har yê ku salên 1930, 1934 a avîtin ser êziyên Cizîrê û Mûsilê. Dikirin ku bînin rayê. Herçî tesmîl nedibû qir dikirin. Gund û zozan tarmitax kirin, agirdadayî kirin. Kirin dewsa bêderê yê ra bûmê kor. Xûn, xûn, xûn bû li her deran. Di beyt û serhatiyê de tê gotinê ku çawa li gundekî nêzîkê Ridwanê gundî xapandine, sîlheyên wan jê standine, mêr û jin ji hevdu veqetandine, Derî bi ser wan de dadane û agir bi her du ciyan xistine. Wê lezê merova digot zarezara wan belengazan di nava wê beytê re tê digihîje me. Qîje qîja kulfet, zarokên li ber bistên digihîje ezmanan. Û bûkek tê ber çavê me. Zaroka wê ye çilî bi dêz de, digirî, sîng û berê xwe dikute. Agir li guliyên wê digire. Dibe qûjîniya wê û zarokê bi pêçekê ve ji nava agir davêje derva. Bo Xwedê be kurê min nekujin, dibêje. Lê zabitê Romê zarokê li ber çavên dê singû dike û nolanî topekê dîsa bi şûn de davêje nava êgir. Diya belengaz dergûşa xwe bi her du milan hemêz dike û alava sor xwe pê re digîne, dibe hewar û gaziya wê. Erd û ezman ji wî dengî dilerizîne. Tê bîna goştê mirova û zabitê Romê dikene, dibe hîre hîra wî. Lê na, na, kenê wî dirêj nadomîne. Hema li wê derê, hema li pêşiya wî mirovxwirî disekine Mîrze Axayê Kela Ridwanê. Serê wî eskerî ji cendekê genî dipekîne. Direve Roma Reş, direvin qumandarên wan ê tirsonek. Hûrmûrên wan hêsîrên talankirî cî bi cî dihêlin û dibe pirtepirta wan. Mîrze Axa şûr bi dêz de çiqas zora wî heye mehîna şînboz dajo li pey wî koma bira û pizmaman. Eskerên tol direvin. Ew esker wekî gavekê berê dişewitandin, dikuştin, talan dikirin, xwe her tişt hesab dikirin. Û distirê şero, bi dil û hinav, bi agir, bi alav distirê. Gudar ciyê xwe de mix bûne, bûne kever. Kulmên wan guhaştîne lê çavên wan tijî. Lê eskerê Romê bi çek û sîlhe bi cebirxan e, telîma wî heye, gelek e. Lê xelqê Cizîrê û Botanê bê sîlhe, her kes bi serê xwe û Rom dîsa 30,000 eskerên xwe dicivîne dîsa hicûmî ser rehetiya dike. Dike ku her tiştî biqelîne, bike kozî, bişewitîne, bikuje heta zaroka zikê dê de jî. Lê vê carê xelqê Ermenî tên, têne hewara komên Mîrze Axa. Di nava wan de mêrê oxirmên giran Keşîş Polo. Ewên te hêja şer xweş dikin. Şerekî wisa bi dijmin re datînin wekî xûn dibe çem û dikişe. Ordiyê 30 hezarî bi destên şerwanên Mîrze Axa û Keşîş Polo hema rex birc û bedana Ridwanê têne raxistin. Çawa ku qirş û qalên çol û bestan. Yê ku sax ew dimîne wekî ji mala xwe nehatibû. Êzdî û Ermenî dibin yek, cimet bi xûna xwe xwe xayî dike. Xayî dike nav û namûsa xwe, hebandina xwe û cimetê re jî rê vedike. Şer dikin, dikevin û radibin. Eskerê Romê 40 qîzên xama dikin ku bindest hildin. Bişehetînin nav û namûsê wan, ecêbê giran bînin serê wan ji mirinê xirabtir. Qîzên bi kur xwe nadine destê weşiyan. Hey direvin, hey bi kevir û kuçikan şer dikin. Got pê re jî digotin, Wele nabe, bile nabe, qîza êzdiya tu cara, tu cara hêsîr nabe. Çiqas diçe halê wan giran dibe. Ji hal dikewin, tîbûn û birçîbûn, xew û westandin serî hildidin. Di pey re jî Roma reş li pêşê jî çemê Ferat. Av, ne hewar e û ne gazî. Dengbêj van çend xebera diwekilîne û bi dilekî tije ne bi xwestina xwe lê belê bi gotina beytê bi dengekî girî şirove dike çika çawa sereka wan kewên spî şîrînê wekî bi bedewiya xwe re Zîna Cizîra Botan re xeber daye. Xwe davêje nava pêlên Ferat yên li hev ketî bi hêrs, lê pey wê jî 39ên din. Wekî nekevin destê eskerê Romê, navê xwe xirav nekin, nebin robe di nava vê dinyaya hatî û çûyî de. Got eskerên nîzame ji çavê xwe bawer nedikirin û gava ku fîno, kotik, şar û şemeqiyên wan 40 qîzan li ser ava şêlûya malxirab de dîtin, hêja mîna seyên ku xûna lingê xwe dalêsin, hor û poşman bi şûn de, di riya hatî de tes bûn zivirîn. Lê got ciyekî din mêran şer xweş kiribû. Wisa bibûn sûr wekî eskerê Romê turiş nedikir ji cihê xwe bilipite, pêşiya êlê bigire. Wan rojan got navê Şêx Micoyê Îsa li her deran berev bû. Gava ku dijmin navê wî dibîst jê direviyan. Lê got Îsa qewimî wekî ew mêrê mêrxas ji guleyeka nemamekî hate xarê. Herçî li dora wî bûn tevî hev bûn, kirin bihêlin û birevin. Lê got yekî qimerî pozberan nehîşt. Got, Kî tirson neke bila laçikên jina xwe li serê xwe girê de û here. Û bi xwe jî çû ber bi cinyazê wî mêrî. Ê Şêx Mico, wekî sîlheyê destê wî de bêxayî nehêlin. Herçî din ku ew dîtin ji xwe şerm kirin, sêkîn bûn û êdî kesek ji cihê xwe nelipitî. Şevê xayîdî pê re digiyan, teriyê erd hildiçinî û bere bere dengê tivingan ker dibû. Te digot cimeta li wê derê hêsa dibe wekî qewata xwe berhev bike, sibetirê careka din birepînin hevdu. Lê na, em wê gavê haj ji eskerê nîzame tune ne, çika çi dikirin? Lê li vir di nava êzdiyan de tiştekî wiha qewimî. Ew xortê ku ber bi cinyazê wî malşewitî çû, sîleya wî hilda, sê cara paş kir, paşê sonda mêrê berê xar wekî nehêle dîl, bispêre biçûkên wî. Ji wê bi şûn de cinyazê wî xweşmêrî bi çend xortan re hildan, kincên wî, şar û şemeqî, Kolozê wî bi forma merivan li darekî kirin û ew dar bi dareka din ve qayim girê dan. Berê wî dane dijmin. Tivingeka dinê jî destê wî de cî kirin û hêja cinyaz li ciyekî dûr heq kirin. Kere ker kirin birawo! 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 Û şev nîvê şevê xatirê xwe jê xwestin. Jê bi dûr ketin wekî herin bigihîjne êla cî şihetî ya li ser rê. Gava ku sibe ron dibe, eskerên Romê xwe davêje qeleçiyan agir dike. Wextekê lê dinihêrin çawa ye, pî. Ev Şêx Mico li ber darê ye li wan dinêre. Bi hev re davêjinê dibe xulexula gulan, yek, dudu, sisê û ecêb dimînin. Şêx Mico ji cê xwe nalepite. Ji wî alî jî kesekî agir nedikir. Ecêb! Lê gava dibînin ku deng û hez tune davêjine ser. Ê Micoyê çi, şervanê çi? Kincê Mico yê bi darê ve. Herçî tifingçî jî hemin çûne gihîştine êlê. Ew ku êlê jî êdî riya xwe qetandibû. Pareka wê edî di stiyên sînorê Ûris re welgeriyabû. Lê para din li orta Elajgirê û Bazîdê gihîştibû xelqê Ermenî. Şerû beyt û serhatiya xwe bi ser hev de anî. Herçî li wê derê rûniştî bûn, Sehet xweş, sehet xweş, gotinê û dîna xwe dane min, çika ez ê çi bibêjim? Min ew yek texmîn kir û got. Ev tişt tiştekî bîrkirî nîne. Rast e, derheqa salên bihurî de ne, lê hê gur e. Di cihê xwe de agir û alav e. Sihet xweş, Şeroyê bira. Dengî li dinê be. Û lezekî ker bû. Paşê min zêde kir. Lê gelo te ji kê ev serhatiya bihîstiye? Min ji Mico bihîstiye. Ê ne te got Mico hatiye kuştin? Ew jî wî çaxê lay. Hey malî ava û şewêşê kal navbirî da xeberdana me. Ew derheqa Micoyê nevîçirkê wî da dibêje. Ew niha li Tilbîsê dimîne. Îja dengbêjekî çawa ye jî? Heft şev û rojan ser hev da bîje naweste, talaşa wî nîne. Tune xilasbûna kulamê wî. A dengê wî jî xat deng e ha. Demek wisa min di ber xwe de got. Erê lê şewêş li ser de zêde kir. Ew cînarê mala Emerîk Axa bû û li seva xatirê wî Micoyî navê nevîngê wî jî danîne Mico. Navê kalikê lê kirin. Yana navê Mico ewqas di nava me de tune tu xwe xwe zanî. Demek ewên ku çemên Ferat re derbas bûne, peyayên me bûne êdî? Min lê pirsî. Lê çawa? Apê Moskov di cihê xwe de got. Êla me Sîpkan ji Cizîrê û Botanê hatine. Ji aliyê Mûsilê hatine. Hê hê jî ji kulfetên bedew re di nava Sîpka de dibêjin, Tu qey ji Cizîrê hatî ji Xezaliyê û ew beyta kuêja Şero stira? Hezintiye di nava me de. Em tên û diçin û dîsa dispêrine qurna teze. Ew jî ji yên xwe tezetir û wê sa bimîne heta ku êzdî hene li rûbarê dinyalingê. Xebereka xweş bû apo. Min qayiliya xwe dayê, vebişirîm û wê deqê ji nişkê ve dengê zarokekî kete guhê min. Tavê, tavê, dê û bavê, siyê, siyê, qudsiyê. Te digot ez ji xewê heşyar bûm bi wî dengî û rêyeka dirêj kete pêşiya min. Heciyê Cindî.